Beriya çar salan û di rojeke weke îro de çekdarên bi ser PYD'ê ve komkujiyek li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê pêk anîn ku êrîşî mala Şêx Henan li bajarê Efrînê kirin û sê kes ji wê malbatê şehîd kirin û hejmareke din jî ji wê malbatê girtin. Êrîşa çekdarên PYD'ê demjimêriyekê şevê dest pê kir û ta sibehê berdewam kir û tê de çekên cûr bi cûr hatin bikaranîn. Piştî derbasbûna çar salan li ser wê komkujiyê de, endamên malbata Şêx Henan li ser êrîşa çekdarên bi ser PYD'ê ve wiha dibêjin. Nîzamê taban ev navna dane rêxistinê pkk ku vana bigirin û îxtiyar kin de dar bikin. Ê destpêkê hatin ser mala me, ser avrazê. Çekdar berî malê me îxtîhamê pir mala kiribî. Mihawle kiribî malê pir îxtîham kê der bikê û jê hinek hevalê di yekîtî jî hebîn hevalê wan jî îxtîham kirin. Ew jî taban tev kolî ew ê bîn û marûf e muzare Efrîn qemekirinê bi wî dest pê kir piştî muzare çêdibî wî diçûyî mal pêvarê îxtîham dikirin çekdar. Caxa çekdar û nîzamê bi hev re hatin hicîma mala Şêx Henan bikin. Nîzam çûyî hewşa mesref ser mesref. Çekdar jî hat pîşe deriyê vana. Pîşe deriyê vana. Nîzam dixwaze bes berbelê çêke. Reşandine çekdar çekdar xistin. Û li hevalê çekdar jî xistin. Seydo tê de birîn bû hevalê Seydo. Ji bilî şehîdkirina wan her sî kesan, çekdarên PYD'ê mal û dikanên wê malbatê li Efrînê wêran kirin û agir pê xist û nehiştin tu welatiyeke Efrînî nêzîkê agir bibe û wê agirî vemrîne. Jina Şêx Henan Zînetê û bavê Zînetê Şêx Xalid cenazeya wan birine çûne qebra Abrazê mesafe tişt 20 kîlometr û kes ver negihîn rewa hicîma wan jî kirin, şûrê kêm kirin. Vana dibin ku vana nizam bibin herine çû bikine yanî nehiştin heta bi zorê birin. Ji roja çarê meha heftan ya 2012 an û ta niha kesên ku komkujiya malbata Şêx Henan li Efrînê pêk anîne azad in û hîn tu kes li ser komkujiyê yan jî şewitandina mal û milkên malbata Şêx Henan nehatiye sezakirin.